Niha jî bînerên hêja ji bo agahiyên zêdetir li ser lûtkeya NATOyê em nas bikin rojnamevan Mehmûd Altuntaş bi me re amade ye ji Enqereyê. Birêz Mehmûd dema te xweş be. Niha îro civîna lûtkeya NATOyê di roja duyemîn de didome. Roja yekemîn ya civînê çawa bi rê ve çûn? Serokên dewletan çawa tevlî vê civînê bûn? Taybet îsal civîna NATOyê li Enqereyê hat lidarxistin. Rewşeke awarte çawa li Enqereyê û li tevahiya Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê tê xuyakirin. Di serî de em li ser lûtkeya biaxivin û mijar û nevaroka wê ya biaxivin. Roja yekemîn ya lûtkeyê taybet jî. Belê. Deng heye an Belê em dengê te dibihîsin kerem bike. Bawerim. Deng ji Em niva dengê te me ve dibihîsin. heye. Belê birêz Mehmûd em dengê te dibihîsin. Dikare dewam bike. Belê. Wek min got di roja yekemîn ya lûtkeya NATOyê de mijarên wekê parastine xurtkirina sanayiya parastinê gotûbêj û nirxandin hatin kirin. Her wiha yek jî hevdîtina girîng pêk hat di roja yekemîn ya lûtkeyê de. Ew hevdîtin çi bû? Hevdîtina Serokê Amerîkayê Trump bi Tirkiye Serokomarê Tirkiye Erdogan re bû. Di wê hevdîtinê de jî li ser mijarên F-35 ku çekên giran in li ser ve ya nirxandin hatin kirin. Serokomarê Tirkiye Erdogan û Trump pirsên çapemeniyê jî bersivandin. Trump li ser pirsên rojnamegeran diyar kir ku ew wisa difikirin ku van çekên giran ku wek F-35 te binav kirin bidin Tirkiye. Ew yek jî nîşan dide ku roleke nû de bidin Tirkiye bibe yeke. Her wiha Beriya destpêkirina Foruma Parastina Sanayiyê, Sekreterê Giştî yê NATOyê Mark Rutte jî axifî û Mark Rutte diyar kir ku ew de li ser piranî mijarên weke xurtkirina sanayiya parastine û piştgiriya Ukraynayê gotûbêjan bikin. Îro jî Lûtkeya NATOyê di roja duyemîn de berdewam dike. Rojeva îro çi ye? Rojeva îro jî yekemîn serokên dewletan daxuyanî dan. Piştre jî weneyekî NATOyê hat girtin. Niha jî saz siyan de dîsa Sekreterê Giştî yê NATOyê de daxuyaniyeke bide û herî dawî jî encamnameya lûtkeyê de be aşkerekirin û piştî wê ye jî lûtke de bi dawî bibe. Lê îro jî peyamên girîng derketin pêş. Çi bûn ew peyam? Yek Serokê Amerîkayê Trump û Sekreterê Giştî yê NATOyê Mark Rutte derketin pêşberî çapemeniyê û pirsên rojnamegeran bersivandin. Di wir de Trump peyamek pir girîng da. Çi bû ew peyam? Got, Êdî ew agirbesta ku di navbera Îran û Amerîkayê de pêk hatibû, Bi dawî bûye. Îran weke ku li dijî we li hafatine tevgeriyê penasê kir û got ew agirbest li gor wî êdî têk çûye û agirbest bi dawî bûye. Bi wî awayî nav kir. Ji xwe beriya wê ya jî Mark Rutte gotibû divê li dijî Îranê midaxileyên nû werin kirin û zextên nû li ser Îranê çêbibin. Ve daxuyaniya Trump jî nîşan da ku şerekî nû an jî êrîşên nû li dijî Îranê de bê di rojên pêş de di rojeve de bin. Wisa xuya ye him di civîna di be lûtke de biryarên ku li ser hilberîna çekan hatine girtin Belê birêz Mehmûd niha te behs kir mijarên ku di roja yekemîn ya lûtkeyê hatin nîqaşkirin û hem jî îro daxuyaniya Trump piştî ew êrîş û rageşiya ku duh navbera wê û Îranê de û heta niha jî dewam dikin te kir. Niha îro Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Ehmed Şera jî çû serdana Enqerayê li wir gotiye li gorî agahiyên hatine parvekirin wê tevlî civîna NATOyê bibe. Ev yek wê di wê civînê de çi were nîqaşkirin taybet di derbarê Tirkiye û Sûriyê û hem jî mijarên din yên di rojevê Rojhilata Navîn Nerazîbûnekî çawa di hundirê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê li hemberî vê civîna NATO heye? Belê. Wek we jî anî ziman, Serokê Hikûmeta Demkî yê Şamê Ahmet Elşara jî hat Tirkiye û de bi Trump re hevdîtineke bike. Trump îro de him bi Serokê Ukranyayê Zelenskî re him jî di bi Serokê Hikûmeta Demkî yê Şamê Ahmet Elşara re heman demê de hevdîtineke bike. Hevdîtina Ahmet Elşara re girîng e ji ber ku ewa jî wek me gava dinê qal kir mijara Îranê ve têkîldar e. Li wisa xuya ye ku mudaxileyeke nû de li dijî Îranê were kirin. Amerîka jî de ve derbarê de bi Sûriye re jî hevdîtine bike û rolekê bidin wan jî dibe piştî ve mudaxileyê ew de çawa ji bo li gor berjewendiyên wan tev bigerin. De rolek birda bidin me ya helbet yek jî rojeva di mijare de entegrasyona di navbera Rojava û Sûriye de ye. Ji ber ku heke midaxileyeke nû di Rojhilata Navîn de pêk were, Kurd jî dînamîkên sereke ne. Ji bo we ya jî rewşa Kurdan taybet jî Rojava û Pêvajoya entegrasyona di navbera Sûriye û Rojava de dibe derbarê de bibe mijara vê civînê. Wisa tê gotin, tê payîn ew mijar bene axaftin. Ji aliyê din ve nerazîbûnên li dijî lûtkeya NATO'yê berdewam dikin. Ji xwe 10 roj in gelek kes li Bakurê Kurdistana û Tirkiye di serdagirtina malan de hatin binçavkirin. Heta niha zêdetirî 4000 kes hatiye binçavkirin û ji van 300 kes jî hatine girtin. Du jî li dijî lûtkeya NATO'yê parlamenterên dem Partî û partiyên sosyalîst jî di nav de xwestin li dijî ve lûtkeyê çalakiyeke li dar bixînin. Di encama vê çalakiye de 73 kes duh hatin binçavkirin. Ji ber ku nerazîbûn li dijî nîşanî lûtkeya NATO'yê dane hatin binçavkirin û hîn jî di bin çavan dane ew kes. Her wiha li Enqere rewşeke awarte heye. Her çiqas rewşa awarte nehatibe ragihandin jî bawayekî fîlî rewşek awarte heye. Gelek kolan hatine girtin, gelek avahiyên li nêzî otelên ku serokên dewlet û hikûmetên li derve hatine wira bi cih bûne, hatine valakirin ji welatiyan, ev welatî jî birin otelan bi cih kirine. Her wiha li gelek kolan û kolanan polîsên ku polîs digerin û him nasnameya welatiyan kontrol dikin him jî lêgerîne dikin. Em dikarin bêjin rewşek awarte niha li Enqereyê heye. Belê, belê rojnamevan Mehmûd Altintaş spas li ser van axaftin û agahiyên ku te me rûbînara re parve kir. Dem baş weşan xweş ji we re. Belê spas dikin.